Ez cê te bûm. Zanî yanê? Ez cê te Ez ne dijê te bûm. Herî ne dijî te bûm. Ha, yani yani ama beko hebû. Beko hebû rast. Beko ewan hebû. Beko ewan hebû rast. Min te re got beko kê min nev jî kir. Min nev kir zanî beko hebû. Beko. Zaten hesreta bî ji ve û got nexweşe min got di dilî min de birineke em derhal xwe pê gînin. Min got vî negîne Kurdistanê min em hênî xwe nikarin bikin. Niha tî saetî rastî yanî dîtîna te minê ez generalekî bibînim. Yek va tamam. Yani bibiş meraq meke ha. Xelas. Xelas. Mirin mir. Mirin mir. Mirin mir. Xelas. War war kabul dike. A tabii kak Şivan Perwer jî Behsa neke me Şivan di Anqerê de bi dengê bi karê me de em bi dengî bî hev bi karî me re be. Wek hamînê dirnaxê wî goşt bi hev de girêdaye. Tabî Beko em jî heme dûr xistin. Û tabî gelek Kurdê ehmaq jî tiştê ev kirin. Kemasiyê me jî ew in. Ji bo me wexta hat min got ji vê baştir nabe. Yani şeva a 99 û Heyderê Şix jî niviskareke, rewşenbîreke ji Dêrsimê jî min got ew jî baş e. Me yekitiyeke ruhî çêkir. Yekitiyeke ruhî çêkir. Na bê ruh şer nameş. Ve merî zanibe. Na hevalê me çima nikare mezin bi komutan bire tu zanî? Di ruh de derbe xwarine. Wexta yek bi destana Derwêşê Evdî bi çiyê Garê keve, ew çiyê jorî Mûsilê ye û bi çiyê Cûdî keve, ev pir bi qehremaniyeke mezin şer dike. Niha, niha mirov kare çiqas ya te rexne bike? Yanî rexnebûna te di nav îmkanê de ye yan na? Yan tu ji rexnebûnê hîs dikî yan na? Yanî tu dixwazî hevalê te, dostê te te rexne bike? Tabii. Vekirî ji wan tiştan re yanî. Acayîp. Alîkariya min a tewra mezin rexnekirina min e. Tu dixwazî tu dixwazî alîkariyeke ji min re bikî min rexne bike. Pir dixwazim. Dilê xwe dibê. Ha. Tabii. Tabii. Heye ser niha bîrekê. E çima hinek ditirsin dibêjin em ji tirsa nêwerin rexne bine serî. Ev tirs ji ku peyda bû? Niha mesela ew e. Niha rastî ez li ser du kurdan disekirine. Ew kurdekî îşte mîna min gotî yanî bi destî dijmin hatî xesirandin û ji dest çûy û kurdekî ê me, kurdekî eşqa me, kurdekî hurmeta me weye çê bibe. Em ê vî ji hev derxine çêbûvan rexnaka mezin e. Û ez mecbûr im vî tiştî bikim. Nekim nabe. Ê duê hewê ji dest çûyî, hewê hatî xesirî Ez pirsek wiha biçûk dikim e duê ez dêşe me. Mesele ne rexna min e. Vî xwe kiriye halekî xerab e. Di xiyanetê de hinkê ne. Hink ji egîtiye dest berdane. Hink dijî egîtiye ne. Tê vana rexne nekî çi bikî? Na ji wan re dîsa ku bangekî dikir. Rastî de wan ser însafê, wan ser wijdanê. Tişkî de yanî ku rexne tê ser te. Na, na kurdê xesirî ez dibînim yanî. Ha xesirî. Xesirî. Bira wan ser rastiya xwe, pir bi dijmin re baweriyê nekin, yani ji bo destpêka 99 jî ez firsetê xwe nadime ve Kurdê ha xasirî, Kurdê ji qehremanî Kurd, ji ruhê Kurd ha qut kirî. Ew ne warne ser îmanê, wekî dijmin re rê tine mîna qoriciyê me jî. Ê warne ser riyê rast e. Nênse, ji vê şinda şerî tewrî mezin bikim, ê li hember wan bê. Bi dijmin re bi wan re, ê ba şerê bimeşê, ê bi ser kevî jî. Rexne em pê nêşên. Mesela pir di ciha de ne rexne tenê. Ew ê xwe jî bixwazin. Mesela rexnekirin ne merî eyba tenê kemasiya tenê dibî. Tiştê baş jî merî dibî. 100% insanek ne pakiş e û ne xerab e jî. 5% baş e, 5% xerab e. 90 baş e, 10 xerab e. Verî merî vana ji hev ferq bike. Ez ji bo Kurda vî tiştî dixwazim. 1% jî kemasiya keve merî bibê, ama 99% baş e se ve başê jî merî bibê. Rexnekirin ne tu tim eyba wînî ser rûyê vî. Rexnekirin da qismê pozîtîf jî heye. Merî vî jî bibê û va usluba a me Kurda giyan e. Eger va usluba me di wijdana xwe de, di nêrîna xwe de hakîm kir, tu wer zanibe em Kurd ji giya xorttir in û bi ser ketine yanî ez. Belê ew yanî ne hewce ez 33 kes ama kurdkî ez dixwazim pirs bikim. Ew mesela 33 kes heye ku rexne te girtine. Niha ez wî dixwazim te bibêjim. Xwe jî dibêje ji rexnedana re vekirî me. Bele. Niha usûla rexna jî heye. Do jî li televîzyonê de got, Gelo ma ev şexsê hanê nikaribûn batana bi hev xisûsî mektûbekî ji te re bişandana û malzeme nedana destê gelê xwe? Ne çêtir bû? Ha mesela di vir de hinek tiştê dê hene. Texmîna min de dijmin hinka dide'fînê. Nekî, nekî hinka dide'fînê. Vana me yê ji hev derxe. Hink jî dirust in. Feqet rastî gora batera cem me, ma min ji van re tiştek jî negotiye. Û min çi gotiye heme ji vî tiştî nizane. Batera bi objektîf xwe hebek hemna rewşenbîr dihesibîne, va kesa çi dibiye. Rastî nîvê vane ê pir baş dost bûye hevê dirust. Ne bi Enqerê de giredayî. Niha ê Enqerê de jî giredayî, tu xwe mînê rojê aşkere bikî dîsê ê bivêne. Hemle di reşayê de karê xwe bike. Çima? Emir wer dixwaze. Ema hevê dirust nabînin, nên, naxwebin, xwe diwên hev zerar e. Ez bangekî dikim. Ez bira hevre hûn eşq ser min bibîn. Ema platformê vê heye. Bira werine televîzyonê, bira werine gazeteyê, bira werine cem min. Se ey filan kes tu çima ha diwî? Şaştiyê te di vir de vaye. Me hûn jî baş Te jî ser min gelek rexne girt. Min îspat kir ki ez ne dîktatör im, min îspat kir ki ez demokratekî mezin im. Ne? Ber çavê te ye. Çi diwê bira bibî, min îspat kiriye. Bi heqê te ye ji tu bî. Ne xerab e. Baweriya min bi me ye, ez ê xwe îspat bikime. Noqteyê wekî din jî bira tu yê çirkînî. Ser jinê tu ne baş î, tu ser egîtiyê ne baş î, tu ser tarîxê ne baş î, tu di ser siyasetê ne baş î, kêmasiyê min her re bibê, ez ê ji vê quwetê bigirime. Em nav vê dixwazin ji va rewşenbîriyê me. Feqet dîsa ez tekrar dikim, hin tişta dîqet bikin, dijmin gelek noqte didafîne. Aman aman yanî em vê ji hev derxin. Yanî yekê jî em ne goreyî dilê xwe, em goreyî rastiyê xwe kurd hereket bikin. Bi destê dijmin, dîrek weya endîrek tişt çêdibin, berî kurdek vî tiştî ji hev derxe. Mesele ne ji Apo hez bikin nekin, pêrawin ne pêrawin. Mesele bi kurdayetiyê me dilîzin e. Kurdayetiya me jî bi xwînê şehîdan, bi xwînê hezar salan ji dest ne biçûk maye. Em çima zerarê bi vê didin? Em ji kurdayetiyê xwe hez dikin. Em ji jiyana xwe azad hez dikin, em vê biparêzin. Ez vê dixwazim, ji bo vê eger hûn dixwazin li mixin, li mixin jî. Ama bira hev kurdayetiyê xweşik bibe. Kurdayetî ji dest me nebe. Ez vê tenê dixwazim ji va rewşenbîriyê me. Divê ya lêxin feqet heqê vî teslîm bikin. Li mixin ama tiştê min kirî pir muhîm e. Xebat ji bo kurdan e, ne ji bo bavî min e, ne ji bo min e. Ez îro heme siba tune me. Vê qebûl bikin, wekî di çawa li min dixin, bixin va ew ewe ye. Evet daha programımızın başlarında sayılırız. Zaman çabuk geçiyor. Min dil hebû min feda kir Min dil hebû min feda kir Ala sor bi xwînê rakir Ala sor bi xwînê rakir Min jî bîr kir hemî û dinya Min jî bîr kir hemî û dinya Tenê min ji bo te kar kir Tenê min jî bo te kar kir Ez şehîdim pexrewanim Usrê çavê dayîkan im.